انستیتویا چاندا کردی یا ویەنای li welatê Awstûrya Kurdên Rojavayê Kurdistanê dibin navê projeya kulîlk de dest bi kurseke fêrkirina zimanê Kurdî zaravayê kurmancî kirine. Wê kursê ji destpêka tîrmeha îsal ve dest pê kiriye heta dawiya meha tebaxê. Derdora du mehan berdewam dike. Ji ku derêne? Baş e? ور استعلم زماني خوا و بركي كيف خوش شخورة ديزن شخورة دخينن بيتر فيري كردي بون فيري جروكا يا شنجي و بنجي بون زمانا بخوينن ومفتور بسترين ومفتور تركفن ومفتور بليزن ما تعلمي ما بتشكي خند ومسترانك جكر وقصتك يعني تشيروكك باش Hejmara zarokên ku di projeya kulîlkiya fêrkirina zimanê Kurdî de beşdarin, derdora 25 zarokan e, temenên wan jî di navbera 7 heta 14 salan de ye. Ew proje bê beramber e û bê pere ye. Wekî xizmetekê ji bo ziman û çanda Kurdî re ji zarokên Kurd re tê pêşkêşkirin. Bi sereke fêrî zimanê dayîkê dikin, stranê Kurdî be, çîrokê Kurdî be, lîstekê Kurdî be. وقتی چیز ناو جواکا کردید هم خواستم آن فیری وی تشتی بکن. انستیتویا چاندا کردیا ویەنایê de projeya kulîlk ya fêrkirina zimanê Kurdî de her hefteyê du demjimêran zimanê Kurdî dide zarokan. Rêbaz û materyalên ku zarok li ser fêrî zimanê Kurdî dibin, pirtûka destpêkê ya ku ji Ameda Bakurê Kurdistanê bi dest wan ketiye. Gelek فكري مهن قالك تشتن مهن بالا مدى أموا فري شانو بكن فري إنساندني بكن سبب مازن ببن جمعت تشتكي باش ولاتي خور بكن وجمعت هي تربن وك أنا تشتكي جدس مل في ولاتي جدس مدت كفي أمن صارو قاردكن فري كردي ببن وهي جمعت هي تر صاروكي خور بكن Projeya kulîlkiya fêrkirina zimanê Kurdî zarokên Kurd fêrî çîrok û stran û lîstokan bi zimanê Kurdî dike. 6 mamosta, 4 keç û 2 xort zarokan fêrî zimanê Kurdî dikin û di dawiya kursê de jî wê zarok bêne xelatkirin. Armanca me ji vê kursê em vê zarokana fêrî zimanê Kurdî bikin. gerek vê zimanî hanê ji bîr nekin. Berê celadetî Bedrxan herkete şêra weban. Enstîtûya Çanda Kurdî ya Vîyennayê di sala 2017 de ji aliyê komek, keç û xortên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê ve li welatê Awstûrya hatiye damezrandin, ew ji bo xizmeta çand û zimanê Kurdî kar dike û calakiyên cûr be cûr bi rê ve dibe. Her salê xelatekê ji rewşenbîr yan nirxbilindekî Kurd re pêşkêş dike.